Pîr û kal im, kûr dinal im, Ey evîna min were. Dilbijê bejna delal im, Nazenîna min were. Ez divêm dîsa ciwan bim, Têhniyê ava heyat. Sebr û malê tim li balê, Ken şêrîna min were. Ez di bin barê xeman de pişikestî xwar û xûz, Rohniya van her du çavan xemrevîna min were. Navê min Taceddîn, lawê Mele Dawid. Eslê me em ji eşîra Sûrguçiyan in û em ji Şorşub hatine Tizyan û ji Tizyan em hatine Xursê. Bavê me û em li Xursê belkî 40-50 salî em mane meletî me kiriye wê derê. Piştre îca me zarokê xwe dan xwendinkirin, em derketin Xwendina erebî menî bû, ne Quran û ne xwendin nehiştin ne bi kurmancî ne bi erebî. Îca temamê mela û şêxa giş reviyan çûn bin xetê. Wê çaxê em jî zarok bûn nuh em çûbûn feqetiyê me feqetî dikir. Em jî diketin nav wana. Temamê Kurdistana Tirkiye ê ku hêja giş reviyan hatin bin xetê. Û li wê derê îca man man nerî nabin her melak ya her axak şandin gundekî ji bo kurdîtiyê. Binxet bû Kurdistan. Yanî çimkî tu gundê bê kurd neman tam bû Kurdistanê xweşik. Wê çaxê me jî li wir dixwend, me jî em tam bûn hevalê kurda. Di wê wextê de Mela Ebdulqudûs lawê Cemîlê Seyda, Ew pir qesîdê îşqî zanîbûn. Mesela yek jî ev bûn, te dî divê kurmanc sual kirin ji wî ka çima ev kurd heta nuha wer man. Digot kurmanc hemî axa û beg û mîr û mela ne, hikmet ev e herdem ku belengaz û geda ne. Çingî temamê kurmanca li her derê mele û şêx pir in, axe pir in, beg pir in, tucar pir in, bilê yek ji yekî li serê xwe danenî ne ku kanê em ê ji xwe re tişkî çê bikin bi îtîfaq bera em jî bibin wek xelkê hikûmeta me çê bibe. Kirin nekirin nebûn yek, bi hevdûr nebûn yek. Îca sual kirin ka em ê çawa qezenc bikin. Alimê mezin hebûn wê wextê, me dîn. Got zû bixwînin, hev bibînin, bişine Kurdistan bilez. Got xwe bielimin xwendinê ewil. Çimkî merivê bê xwendin û bê zanîn li rêza kerayê. Çi bi dîn û çi bi veya merivê mezin gotin ha. Merivê bê xwendin û bê zanîn li rêza kerayê. Çi bi dîn û çi bê dîn. Madem ku nezanê cahil e nisan tişkî. Îca ku zû bixwînin û hev bibînin bişine Kurdistan bilez. Îca Seydayê me ku bala xwe bidê sê cumle ne. Zû bixwînin, ji cehiltiyê xelas bin û hev bibînin ku ev zehmet e. Bibin yek jî nekevin eliyê hev wê şexê Kurdistan di emrê we de ye. Ê em dixwînin îro xwendin çêbûye. Belê em hevdû nabînin, em nabin yek. Em tu carî miletê Kurd nebûyî yek, hek dibin yek cemaetî te de hînkî xira kir. Û malumên we yê ne were ma. Ê bi Xwedê musîbeta me mezin ev e ku em nebûn yek û em man bi şûn diman û hîn jî em dewam dikin yanî miletê Kurd hey bê em ê çê bibin Ê Xwedê çê bik belê welleh merev ji wed'a dinyayê merev bê umîd dibe. Ji ber çingî her kes ji hev dibin xwedî ê me em dikin nakin nabin xwedî. Ema em çawa çê dikin em ne bi hev re ne. Welleh li binxetê wextê ku kurmanc giş reviyan amûd bibû wek cennetê û me digot Kurdistan çê bûye. Çingî temamê mela, şêxa, şêx û melayê me giştik kurd bûn ha, belê Tirkiye nikarîbûn rebena bigotina. Him meletiya me jî memnû bû û him kurdîtî jî memnû bû, giş memnû bû. Belê bi dizî em giş kurd bûn. Şêx û melayê Kurdistanê temam kurd bûn. Û em daketin bi xetê jî em kurd û her gundekî hinek şandê Kurdistan Sûriye bû Kurdistan. Yek hebû jî me xwend yerê ê me kî bû ku veya ji xwe nebêje. Di wê hate ber derî ê xwîn ve niha. Min lê nenerî lê gava ew çû min dil daye dû ka ew çavê reş, ka ew dêmê geş, ka ew bîna xweş, ka ew reng û rû. Gava min ew dî ez lê bûme xwedî giyê min te Xwedê kê dibe. Ez çûme desta bê şerm û fedî. Rûgeş û bi ken da min lêv û çend ket himêza min kevoka kedî. Em ket em zû derketin dilxweş û bêkul me pir civandin çîçek û sorgul li ser vî latî li ser wî katî xweş tê şêrîna şe'rûl û bilbil. Yara min ba kir ey bilbilê dîn li ser çi digirî hawar û qêrîn yara te vayê Kurdistanyanî li ber çavayê ev deşt û çiya tev xweş kur bibîn. Derdê dilgîra dîdara yar e, lê dijmin kî ye çarik û xwar e. Gul ku bişkivî pîr û rûsar e, qîjik ku bû jin parsûwa xwar e. Gelê xwîn di Kubaya xeberdan a wî bû û ne paye pê re bû, ne xweşkeçkî çêtir didî. Digot ez xizmetçiyê Kurdistanê me, xizmetçiyê Kurdan me, em ê ji wan xizmet bikin, em wan bikin derek. Pir hêja bû. Cegerxwîn ne berese bû Cegerxwîn. Hêja bû ha. Ewî Kurd heyî kirin, Kurd Kurd nas kirin ku ew jî Kurd in. Di wextê me de xwendin memnû bû û xelkê tayîn nikarîbî xelk birçî bûn û negihaştinê. Welleh nanê tisî jî carna em diçûn tayîna xwe nanekî tisî didan me. Navê rojê em bê xwarin bûn. Îcar me jî kê me got illeh em ê bixwînin. Em çûn binxetê li vir xwendin memnû bû em çûn binxetê me li binxetê dixwend me xweha min li Qermanê bû serê me li Sûrê hezar rehme lê be melakî pir baş bû em ewil çûn cem wan piştre em çûn Tilêlûn min tam neh sala min li Tilêlûn cem Seydayê Şêx Mehmûd min xwendiye. Seydayê Şêx Mehmûd jî xelîfeyê Hedret Ê mala ê Zozana ji deh xelîfa ji 12 xelîfa ê mezin ê zane ê jêhatî ew bû. Me li cem wî dixwend. Îca me pir zehmetî dî wextê me dixwarin tune bû. Yanî pir roja eyn Şêx Mehmed Îsa kurê Seye Şêx Mehmûd bû. Ê Seye Şêx Mehmûd jî dixwest ku her Medînê û neyê. Îcarê rabû navê rojê digot law kuro gelî feqena wele ez her mal jî li mala me nexeyî nanê tiştî ew jî hek hebe. Radibû diket boxçikê me pereyê nan ji xwe derdixist xwe derdiçûn welê. Wer tunebûn hebû ha. Xwedê me warî me îcar ka min bêjim pir dûndirêj me dî em em cara çûn tayînê digot îro tune ye. Nanek jî nedidan me. Û me xwe dixwedan. Dema ku Şêx Mehmedî şev xwe û ez her mal mal cezam tiştin ne. Kes bi xwişkê me ji xwe hebik nan derxist xwar. Me pir zehmetî dûr dî, îca xwendin wê çaxê êk bixwenda pir qîmetlî bû. Xelkê hurmeta me zanîbû. Em bi ku dijin wellehîn a nuha ê me li Serhedê ku ez û Mela Elî wan em bi hev diçûn Serhedê digot law vana feqî Şêx Mehmûd in kuro. Bira welle dihatin wek şêxa li xizmet me dikirin. Kîseyê Şêx Mehmûd di nav xelîfeyê Hezret de bîr me re bû. Ji Qerekoyê. Ecêb bû seyê Şêx Mehmûd. Me têr ji xwe lê nenerî, me li cem wî dixwend jî me têr lê nenerî. Hingî wer xweşik bû, hingî wer ehlê Xwedê bû. Behsa dinyayê nedikir ebeden. Eslê û Qirman bi xetê gundekî Sereyê Melesurî lê bû. Gundekî şereflî bû, misilman bûn, feqa hez dikirin, me li wir xwend. Piştre îya Şêx Mihemed Îsa kurê Seyê Şêx Mehmûd li Tilêlûn bû. Seyê Şêx Mehmûd xelîfê mala Hezret bû, dihatibû ku dixwest mala xwe bibe Medînê û neyê. Çê nebû jêr muyeser nebû neçû ma li vir. Em jî feqîrî wan bûn, me li cem wan dixwend. Zêdeyê adetê ji me hez dikirin. Ê bi Xwedê ev bû me zehmetiya me. Me dixwend ji ber ku xwendin gelekî li ji me re muhim bû. Em birçî jî dibûn ne xema me bû. Em bê nan jî diman ne xema me bû. Xwedê rona navê rojê em birçî dibûn tune bû û gund bû bi pirî bi pera jî destê me nediket. Û em çûn zozana me xwend me salekê li zozana min xwendiye. Û neh sala jî li cem Seyê Şêx Mehmûd li Sêlûn min xwendî. Li Zozana binê ez te bibêjim salekê em lê man. Ew jî em bi bereketa mala Seyê Şêx Mehmûd wan bi sebeb ku em feqî Seyê Şêx Mehmûd bûn, Seyê Şêx Mehmûd jî ji wir bû hurmeta min û Mele Elî em mana em feqî wî bû em bi ku diçûn cê me hebû. Hurmet ji me dikirin bi sebeb feqîyê Seyê Şêx Mehmûd bûn em. Salekê me li Zozana xwend. Îca ême xwendina me pirê wî li binxetê bû. Me li Tilêlûn xwend. Salekî li em li Qermanê şeş mehekî salekê man û em çûn Tilêlûn û em wer lê man. Û ser taliyê salekê em çûn Zozana cem mala Hezret me li wir jî xwend. Em meletiya me giştik me ji bo feqaha. Ma em çend sala li Kermira re man? 16 em 16 sala deng tê we. 16 sala em li Kermira re man bê meaş. Me derze feqat diga. Zekata wan çi heba tişt dan me îdara me pê dibû. Dilo melulo dilo melulo dilo ax melulo dilo dilo dilê min nixrek ji nixra xîrê sîtila bê qetranê agir di bin de dikelkelî melulo Ay melulo dilo oy melulo dilo Dilo melulo wextê malê melwarê jorîn bûn çima te deng nekir Dêga malê me daketine warê jêrîn danîne li xernoka taze tu baxê gula ji min dixwazî melulo Ax melulo dilo melulo. Me pir tişt ez ber çi Me Kurdistanê re pir xizmet kir û em tê dijî îsanê me baş giş hatin kuştin çûn û em firitîne axirê. He? Tişt nabe dinya ebe ma me çi dawê keve De'w pir zor in û de'wa ku miletekî bikî yek ew zor e. A niha çiqas me xwend li dera her kesî digot em ê çawa bikin, em nabin yek in em ê çawa bikin. Ma ve a niha Xurs 12 gund in ne were ye. Gundên wan yek gundik tenê giş ne bi hev re ye. Gundik tenê. Ê 12 gund in hûn Xurs in wek eşîrekê ne bibin yek ya. Îna min yek. Ma ev beriya me. Te dî. Kî kî baş xene, xele jî baş xene. Ne were yî. Û nizam kî baş xene û kî baş xene. Îna bin yek bi hev re nabin yek. Her kes bê bera ez. Îca te Cegerxwîn şiir çêkir ku ez ezîn nema. Ê wela ez ezîn hîn dewam dik. Wa hûn jî pê zanin. Û va hûn jî xizmetê dikin, hûn jî dixwazin yekîtî çêbibe, ê niza em ê çawa bikin, welleh hîn zor e. Me pir xizmet kir, ka em hêvî dikin ji Xwedê, Xwedê çêk. Teyî Ceyroxî gotî merivê bê xwendin û bê zanîn li rêza kerayê çi bi dîn û çi bê dîn. Mak merivê nezan bi. Ha li mêj bike, ha li mêj bike, nizan li mêj jî bike. Çimkî nezan e, ne were ye. Ya merivê xwendevan be û zane be Kurdistan di emrê wî de ye. Ê em çê nebûn. Mane jê wan sual kirine, gotî çima em wanî ne, em nebûn tiştekî. Gotî Melayê Xanî wan ha. Gotî kurmanc hemî, giş kurmanc hemî axa in û beg in û mîr in û mela ne. Hikmet ev e herdem ku belengaz û gedan e. Axe jî di me de hene, beg jî hene, mîr jî hene, tucar jî hene, zalim jî hene. Ê yek serê xwe yekî yekî dînan e. Ê xelkê ji xwe re dibê bavo va temam em ereb in, ka em ji xwe re mezinkî rakin. Te nerî gişa kirin yek, yek beg rakirin kirin. Em Tirk in, te dî bûn yek, yek rakirin qebûl. Ê me em ne qebûl nakin wî. Ne min gotî dilo melûlo, dilê min niqre ji niqra qîrê, zîtila vê qetranê, agir di bin de dikelkelî melûlo, wextê malê melwarê jorîn bûn çima te deng nekir? Dêka malê me daketine warê jêrîn, danîne li xernoka taze tu baxê gula ji min dixwazî. Ez ê wê şexê ji gula ji te ji ku bînim? Me pir tişt ji ber bûn, pir tişt, pir çû giş çûn.